Dema we xweş be guhdarê Van FM, ez bi we re me Lorîn Sebrî di xelekek nû ya bernameya Kolan. Guhertina rêbazên saxleman bi kesên ku tûşî korona bûne û vegertina wa jê ne li gorî sinc û exlaqê mirovan e. Ev êş ji nexweşiyê zortir e. Diya Şiyar dibîne ku pir şerm e heger civak wisa bifikire. Yanî çênabê ku me roj yekî nexweş re bê tu nexweş î ya ez qedeha te venaxwim û ya dûrî me her ya bêhna te neyê me. Ew dilî wî dişkê nexweşayî dibê du nexweşî pê re. Çênabê me ro dilê yekî bişkînê yanî evaya ji nexweşiyê xerabtir wextê me ro dilê wan dihêlê ji nexweşayî bêtir gur dibê û xasten ji di nav me kurda digerek ev tişt nebê. Ew wê pê ketî jî ew ê nexweş jî ew ê şewbê jî birayê me ro yê kurd e. Divê me ro wî bisamihînê ji tişna re me ro bê ya Xwedê te silametî bike ya netirs ez jî pê ketim ez xelas bûm ez jî şewbê ketim ez xelas bûm şew bike. Mero dilê wan xweş bike ne gi mero bê wele yanî dûrî me her Xwedê ji te razî bê tu bi şew bike yê tu nerehet e yanî ev aya ne qanûnê me yî xasten ê kurdan. Hindek welatî dibînin ku pêwîst e kesên saxlem destekê bidin kesê nexweş û moralî wî jî bilind bike, Bavê Remzî wiha dibêje. Yanî ew kesê bi korona dikeve mero manewiyatê wî xurt bike. Nebêje wela eva nexweşî ku tê pê here û tê çî bike ev tiştaya gerek tune be. Yanî ev nexweşî belkî hebe belkî tune be ji li cem me. Lê yek kes jî mero yanî piştgiriya wî bike û manewiyatê wî qewîn bike tevên bike û nebêje wela tu koronayê tê bimire. Însanek yanî roja wê hat wê bimire. Nexweşî rewşeke awarte ye û dê derbas bibe lê şûna birîna ku tê vekirin bi zehmetî tê hev û bandorê jî dihêle. Mesela te nemûr ev ekber xelet e yanî ez ê nexweş bikevim tê nexweş bikevê nexweşî ye yanî emrê Xwedê ye we got wê îbtîla min Rebbil Alemîn em giş muerrez in ji vê nexweşiyê fa mesela wela filan kes nexweş ket em henekê xwe pê bikin em çê bikin na bil'ekis heta ji me bê gerek em manewiyatê wa bilind bikin însanê nexweş bi hacetî manewiyatê bilind bin divê em wî netirsînin tev bes divê em hîmayeta xwe bikin em wîqayê lepik kemame mueqîmat kuhûl ev tiştê esas. Pispora derûnî Şînda Yûsif têgeha tenemûr wisa şirove dike. Tenemûr yanî mirov tadeyê li xêrî xwe bike. Ev tadeya han îhtîmal heye bi desta be in bi lêxistinê bo îhtîmal heye jî ev tadeya han bi ziman be yanî wişta xaliyê nexweş be. Ev tiştaya lilesef giya heta merhela nexweşiyê de. Wek nexweşiya koronayê ana belavkirî di cîhanê dike webaek alemî. Gelek xelkê nexweşiya xwe vedişart di bîdayetê wê de li eno xelkê henekê xwe bi hevdû dikir. Ew ê ku bi nexweşiya korona ket, li eno heta bi henekî di nav hevdû de, wextê henek bi hevdû dikirin digot wan tu bi korona ketî û ke eno tişkî ne baş e, eybek e, nuqsek e, kêmaniyek e, tişkî ne baş e. Li ji bo vî tiştî xelkê geleka nexweşiya xwe vedişart di bîdayetê wê de. Şînda dibîne ku nexweşî ne şermek e û kesê ku şêwazê kêmayî li nexweşa dinere, xaleke lawaz di kesayeta wan de heye. Nexweşiya korona ew jî nexweşîk wek wek wê wek nexweşî evê din e. Îhtîmal heye her kes pê bikeve. Fîatê umrî giş muerred in pê bikevin, zarok, mezin, biçûk, qîz, xort, zilam, pîrek her kes muerred e ji vê nexweşiyê re. Merhelak mueqet e ew jî derbas dibe û mirov vedigerihe jiyana xwe normal. Lakin di mujtemeyê me de alemê gelekî Fikra wan ser korona tune bû, fa henekê xwe bi hevdû dikirin, wan hesisandin ê nexweşê korona û tiştekî kêmayek di wan çêbûye, eybek di wan çêbûye. Heta ku ê rehet bûne jî gelek xelkê xwe hîn jî xwe ji wan vedigirin, nema ne silavê li wan dikin, ne teamulê bi wan dikin. Fa hişt ev tişte hişt xelk gelek jê nexweşiya xwe veşêrin. Her wisa asta derûnî yê nexweş dihêle ku rehetbûna wî jî dereng bikeve û dibe ku bi hinek nexweşiyê din jî bikevin. Ev tehdeya han jî heta ev ev tiştê ku ji xelkê re dikirin eyb hiştin heta bi nexweşê korona gelek jê ezimî nefsiya wan li eno dixwe difikirîn eno meselen ez çima ez bi korona ketime ê hawirdorî min nema teamlê min dikin nema silavê li min dikin nema. Dane û standina mero nema bi hev dûr heye. Nizanîbûn ino fetrak mueqet û wê here û ev tişta wê vegere wek berê wek tebîî yanî. Evê ku henekê xwe bi xelkê dikin û dibêjin ino ma tu korona ketiye ma yanî korona yanî hesisandin xêrî xwe ino korona eybek e. Lazim ew jî xwe têxin vî warî de ino îhtîmal heye sibe ez jî pê bikevim, ez jî têkevim vê vê merhela han de wê çawa çi şiûrê min bike û yek henekê xwe bi min bike yek tiştekî nexweş di heqê min de ji min re bêje. Asta bîrbûnê li cem civaka me kêm e. Ji dezgehên fermî û rêxistinên civaka sivîl tê xwestin ku bi vî erkî rabin û kesê ku nexweş divê berê xwe bide tîmên ê destwerdana lezgîn û alîkariyê bixwazin. A muhim di vê nexweşiyê de ino lazim we'yî hebe, lazim seqafeta hebe, lazim mirov neşir bike ino ev nexweşî tiştekî normal e, wekî ji xeyrî xwe ji nexweşiya bes însan mesûlê vî tiştî ye. Lazim ew dayeta te'aradê korona li te derket te her têsta korona çêke tiştekî ne eyb e yanî bil'eks însanekî we'yê mesûliyetê ra cihê dê ino ez mesûliya xwe û miletê xwe û hevalê xwe û dostê xwe û malbata xwe kişî ra cihê me dê ino ez nahêlim ev nexweşî zêdî wilo fire bibe. Fe yek her îxtîbara korona çêkir ji bo xwe jî biparêzî û malbata xwe û hawirdorê xwe kişî jî biparêzî. Guhdarê Von FM em gihiştîn dawiya xeleka xwe ya bernameya Kolan. Hetanî xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.